And lot 125. And now we turn to the star lot. Mezadxaneya Sotheby's ya bingehê wê li Londene ragihand, tabloya jineke bênav ku ji aliyê hunermendê Nemsayî Gustav Klimt ve hatiye çêkirin bi navê Jina bi Baweşîng bi buhayê 85.3 milyon poundan ku dikite 108.4 milyon dolar li mezadxaneya London hate firotin. Ev e buhayê giştî digel zêdehiya wê bo bikiriye. Ev tabloya ku di destpêka mezadê buhayê 82.9 milyon dolaran li ser hatibû dayîn, piştî 10 xulekan ji mezadê ji aliyê Helena Newman, seroka hunerên nûjen û modern ya mozexaneya Sotheby's li London bi 108.4 milyon dolaran hate firotin. 74 million pounds. Unless you're coming back in. Ger hûn venegerin nav mezadê ez ê bi 74 milyon pavenan bifiroşim. Erê yan na. Em li odeya firotanê ne. Min çakûç hilda û tu êdî di bazariyê de nînî. Dîsa jî spas. Wê demê ez ê bifiroşim. Bi rêzan, tabloya hunermendê mezin Gustav Klimt ya bi navê Jina bi Baweşengê bi 74 milyon pavenan hate firotin. Pîroz be. Ev tabloya ji aliyê Helena ve weke teknîkeke hêzê pir ji ezmûnên guşar û sinûrdarkirinan û peyvên dilsoz û pir ji ciwaniyê hate şirovekirin û heta Klimt li sala 1918 çû ber dilovaniya Xwedê li stûdyoya wî li ser pêpkên tabloyê mabû. Ev tabloya bi kompaniyek şêwermendiya hunerî ya Hong Kong hate firotin. Wê got Gustav ev tabloya wî demî çêkir ku şinî bibû hunermend û hemû jî hatîbûna teknîkî zengîniya afirêner ya ku xebata wî ya herê mezin diyar dike nîşan didit. Mozexaneya Sotheby's dibêjit ev wêneye yek ji tabloyên koleksiyona wî ya herê taybet bû ku niha ev berhema wî yek ji buhatirîn tabloyan e ku li mezadên cîhanê tête firotin. Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.